بنێزیکبوونا şerê Idlibê tev li heviya ewlehî lê parêzgehê dirust bûye û derdora 6 sivîl lê Idlibê ji ber sedemên cuda cuda jiyana xwe ji dest dane. Rewingeha Sûriyeya mafê mirovan ragihand ku ta roja îro jî rewşa tev li heviya ewlehî lê parêzgeha Idlibê û gundewarên Helebê û Bakurê Hemayê berdewam e û tirmê dû ciwanan li devera Kefercûm ya lê gundewarê Rojavayê Helebê hate dîtin û ta niha tu zanyarî li ser wê bûyerê nehatine eşkerekirin. Di 26 meha Nîsanê de li gundewarê Idlib û Helebê û Hemayê jmara kuştiyan gehiştiya 209 kesî û hevjîna fermandarekî çekdarên opozisyonê û zarokek di nav wan de hebû û 57 sivîl û 9 zarok û 6 welatî di teqînên bombirêjkirî û bûyerên revandinê de jiyana xwe ji dest dane. Her di vê derbarê de Kanala Rûsya Ilyom got ku Wizareta Berevaniya Rûsî ragihandiye çekdarên li parêzgeha Idlibê barhilgirek mezin ji curên jehrawî ku bi hevkariya 8 endamên komên spî an ku berevaniya sivîlan gehiştine destê çekdarên rêxistina Ehrara Şam de. Da ku amedekariya xwe ji êrişeke kîmawî pêk bînin û curên jehrawî li dijî welatiyên deverê bikarbînin. Eman Wizaretê daxuya kirin ku netewên Yekbûyî grûpek ji hêzên xwe re yên li deryaya Spî amadekirina êrişên xwe bi mûşik û rokêtan ser Sûriyê bikin. Kanalya Rûsya Ilyom eşkere kir ku çalakvanên Sûriyên opozisyonê te kes kirine ku dan û standin di navbera sêxuriya Tirkî û rêxistinên li parêzgeha Idlibê dimînin, mîna Cebhetul Nusra têne li darxistin, da ku çareseriyê ji mana wan grûpan re bibînin.